Êrişên çeteyên Hemze Tamşet û Nûreddîn Zengî yên li ser taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê û Benî Zeyd heta vê kêliyê jî berdewam dikin. Îcar ji bo ku em zêdetir derbarê rewşa her du taxan de nas bikin, me berê xwe bidin Şêx Meqsûd li wê derê. Hevkara me nûçegihana me Ceklîn Birîmo. Ceklîn dema we baş be, qewet be ji bo kar û xebatê we. Belê dema te jî xweş be. Jacqueline tu dikarî rewşa li wê derê ji me re ragihîne ji duh heya vê kêliyê çi çêbû? Belê bi rastî ji duh ve heya vê kêliyê heya vê saetê hîne jî topa baran hîne jî şer û pevçûnên giran ser her sê taxan Şêx Meqsûd Eşrefî û Benî Zeyd heya niha hîne jî ranawestiyaye. Bi rastî duh jî heya saetên derengê şevê bi yanî em dikarin bêjin ku bi çekên giran topa baranên xwe bi taybet ser malên sîvîlan yanî ranawestandin. Tevî ku hin hewldan hebûn hin jî hat belavkirin ku hin agirbestek hatiye ragihandin lê dîsa jî tiştekî bi vî rengî ser erdê rasterast çênebû. Ji ber ku niha heya vê kîlê ku ez beşdar bûmê hîna jî dengê topa baran heye hîna jî dengên çekên giran jî heya niha jî hîne Tê bihîstin. Bi rastî duh ew êrîşên dijwar, êrîşên hovene ku bê ser û ber ji aliyê van çeteyên girêdayî dewleta Tirkiyê ku te jî anî ziman El Emşat, El Hemzat, him jî Nûridîn El Zinkî yanî heya niha êrîşekî dijwar ser her du taxan yanî ji her aliyekî ve ji Bakur, Başûr, Rojhilat, Rojava. Aliyekî ve yanî çekên giran bi cih kirine, tang û topên xwe bi cih kirine û him jî hijmarên van çeteyan yanî zêde ye. Yanî êrîşên xwe heya niha hîne jî berdewam dikin. Bi rastî gelek birîndar jî çêbûn. Yanî hejmara dawî ku gihiştiyê ber destê me 38 birîndar di nav de zarok, jin, kesên temen mezin jî hebûn. Him jî çar jî gihaştin asta şehadetê di nav de zarokek 13 salî jî hebû. Yanî bi rastî gelek ziyanên canî çêbûn, madî çêbûn, him binasaziyê taxê. Yanî bi giştî yanî êrîşekî pir dijwar bû û heya niha jî nesekiniye. Yanî heya niha bêdengiyek jî heye ji aliyê hikûmeta demkî a Şamê ve ku ji bo ev êrîş were sekinandin, were rawestandin. Lê hîne jî ev çete êrîşên xwe, tang û topên xwe heya niha jî ser her du taxan dibarînin heya niha jî yanî hîne jî êrîş berdewam dike heya vê kêliyê. Yanî bi rastî lê kêlekî wîna jî xelkên li vê derê, xelkên taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê ku bi hemû pêkhateyên xwe him jî koçberên Efrîn Şehbayê yanî heya niha ew jî her kes di malên xwe de ye. Niha vê sibehê yanî em dikarin bêjin tevî ku tang û top û topa baran jî heye lê dîsa jî di malên xwe de ne. Her kes yanî kes ji malê xwe jî derneketiye wekî ku her kes dibêje yan jî propagandayên çêdikin ku tax vala bûye, koçberî çêbûye, xelk êdî derdikeve. Lê ev yek ne rast e. Gelê li vê derê her kes dizane ku tecrûbeya wan ya 14 salan heye ku berxwedaniya xwe her tim berdewam dikin. Ew dibêjin ku em dev ji malên xwe, taxên xwe jî bernedin û em ê li pişt hêzên xwe bin. Yanî niha bi giştî ez dikarim bêjim bi vî awayî hêzên ewlekariya hundirîn tenê Di parastina rewa de ew bersîvê van êrîşan dide. Kesên ku van êrîşên dijwar û bi çekên giran weke ku tangên xwe jî hejmarek ji tangên xwe jî li derdora taxan bi cih kirine, yanî ew êrîş dikin. Ew ne heya niha nesekinîne tang û topên xwe li ser malên sîvîlan. Bi rastî yanî sîvîlan, zarokan dikin armancên van êrîşên xwe. Ez dikarim bêjim ku niha bi giştî bi rastî hin caran rewşa înternetê jî gelekî zehmet e. Niha car caran înternet jî têye qutkirin li ser her du taxan. Ji ber wê yanê hin caran em zehmetiyan jî dikişînin da ku em rewşa dawî yan jî kêlî bi kêlî em çi tiştên ku li ser erdê çêdibe em ji we re jî ragihînin. Ji ber wê jî yanê niha vê sibehê bi taybet hîna jî em dikarin bêjin êrîş, tang, topa baran li ser her du taxan heya vê kêliyê ji aliyê van çeteyan ve hîna jî berdewam dike. Gelek gelek spas Jacqueline, xebat xweş, qewet bi ji bo we.